Te tiştek ji min re nehîşt. Du şivan li ser xweşbûn û taemdariya xwarinê sohbet dikin. Yek ji yê din dipirse: Li gor te xwarina herî xweş kîjan e? Hevalê wî wiha bersiva wî dide: Bi serê min û bi serê te, di dinyayê de ji pîvazê xweştir tiştek tune ye. Piştî vê bersivê her du hinekî bêdeng dimînin, paşê xwediyê bersivê ji yê din dipirse: Min axa got, de ka tu bibêje, tu ji kîjan xwarinê hez dikî? Yê din bi hêrs got: Man nexirab, ma te tiştek ji min re hîşt ku ez bibêjim. Heft roj. Mamoste ji xwendekaran re got, ji talebeyan re got: Divê hûn nivîsike wisa binivîsin ku navên heft rojan tê de derbas bibin. Xwendekarekî wisa nivîsî: Bavê min roja yekşemê çû nêçîrê. Masiyekî ewqas mezin girt û anî malê ku roja duşem, sêşem, çarşem, pênçem, în û şemiyê me xwar hêj jî neqediyaye. Rêvî. Du heval li benda trênê bûn. Ketibûn meseleyên kûr. Di wê navberê de trên derbas bû. Li pey trênê bazdan reviyan lê negihaştine. Yekî ji wan got: Qe nebe em ji trêna duyemîn nemînin. Dîsa vegeriyan meseleya xwe. Trên dîsa derbas bû û dîsa negihaştine. Yekî dîsa got: Em ji vê trênê jî nemînin, lewra eva dawî ye. Wan dîsa dest bi axaftinê kir. Trên çû. Li pey bazdan reviyan. Wê carê yek ji wan sivar bû. Yek ji li hindirê trênê ye, lê yê din negihaştiye. Yê ku jê mayî keniya. Zilamekî ku di vir re derbas dibû jê pirsî: Ê ku ji trênê ma tu yî, hevalê te sivar bû, ma tu çima dikenî? Wî jî bersiv da: Ê ne xalo tu nizanî, ez dê biçûma, ew hatibû ku min bi rê bike. Wêneyên wesîqeyî. Reşît ji bo bikeve karekî fermî resmî, serî li saziyekî dide. Sazî kurum. Serî li saziyekî dide. Sazî heşt heb wêneyên wesîqeyî jê dixwaze. Vê xelq fotoğraf jê dixwaze. Lê Reşît nizane ku wêneyên wesîqeyî çi ne. Ew jî diçe ji hevalê xwe Metin dipirse. Metin jê re dibêje: Tiştê ez dizanim wêneyê wesîqeyî ew wêne ye ku tê de nîviyê bejna mirov xuya ye. Tu cealekî li vir bikole, ez ê dê herim wênegirê bînim û wêneyên te bigirim. Reşît dest bi kolandina cealê dike, dema Metin vedigere dibîne ku Reşît heşt cal kolane. Metin şaş dimîne û dibêje: Guro Reşît ev çi ne? Te çima heşt heb cal kolane? Reşît: Ma ji min re heşt heb wêne xwestibûn Metin. Metin: Wî te çima wisa kir? Ji xwe min heşt heb wênegir anîbûn. Her derê min diêşe. Mirovek diçe cem bijîşk doktor û jê re dibêje: Ez benî, ez gelek nexweşim, her derê laşê min, her derê bedena min diêşe. Bijîşk doktor laşê wî muayene dike, destê xwe dide ku derê mirovê nexweş dibêje: Na, ev derdê naşê. Bijîşk xwe hinekî aciz dike û jê re dibêje: Tu nexweşiyên te nînin. Tu nexweşiyên te nînin, tune ne. Êdî nexweş xwe aciz dike û tiliyê xwe di ser laşê xwe re digerîne û ji bijîşk re dibêje:
binêre, ev der diêşe, ev der jî û ev der jî. Yani ez destê xwe didim ku derê ew der diêşe. Tu çawa dibêjî tu nexweşiyê te tune ne? Bijîşk şaş dimîne, wê carê destê wî muayene dike, pişt re dikene û jî re dibêje: Bira ji xwe tu destê xwe bidî ku Bira ji xwe tu destê xwe bidî ku derê dê ew der bêşe ji ber ku tiliyê te şikestiye. Lênûska vala. Dilgeş ji xwendingehê tê malê, bavê wê jî ra dibêje: Dilgeş, ka were ez li lênûska te binêrim, defterê te binêrim. We heta niha li xwendingehê li mektebê çi nivîsiye? Bavê dilgeş li lênûska wî dinêre ku lênûsk wî ku vala ye, şaş dimîne û jê dipirse: Çima lênûska te wisa vala ye? Têda tiştek tune yani boş e. Qey hûn li xwendingehê tiştekî nanivîsin? Dilgeş: Belê bavo, em gelek tiştan dinivîsin. Naxwe çima lênûska te vala ye? Dilgeş: Dema mamosteyê me tiştên ku li textê nivîsandiyê jê dibe, ez jî ji defterê xwe dibim.